Dema serokatiya Serokê Amerîkî Joe Biden 20 ê vê mehê bi dawî dibe. Di gotara xwe ya xatirxwestinê de çarşemê êvarî, Biden hişyariyek da. Tiştekî metirsîdar e dema ku desthilat di destên çend kesên gelekî dewlemend de be. Encamên wê yekê metirsîdar in dema ku bikaranîn yan jî ya desthilatê nekontrolkirî be. Îro olîgarşiyek li Amerîka tê çêkirin ku kesên zêde dewlemend karîgerî û desthilatê bi dest xwe ve digirin. Ev jî gefeyeke tevahiya demokrasiya me, mafên me yên seretayî û azadiya me dike. Serok tu kes bi nav nekir, lê çend milyardêrên herî mezin yê Amerîka, di nav de jî Elon Musk, peywendiyên nêzîk li gel serokê hilbijartî Donald Trump çêkirine. Bêyî ku kesekî bi nav bike, Biden her wiha rexne li biryara dawî ya rêveberê kompaniya Meta Mark Zuckerberg kir, ew biryara ku dibêje kampaniya medya civakî ku xwediya Facebook û Instagram e, nema êdî li gel platformên piştrastkirina naverok û nûçeyan kar dike. Ragihandina azad tê hilweşandin, êdî tûr winda dibin. Medya civakî nema êdî agahiyan piştrast dike. Rastî ji bo desthilatê û qezencê ji aliyê derewan ve tê xendiqandin. Biden serokatiya xwe bi serkeftineke mezin di siyaseta derve de bi dawî tîne. Tenê çend demjimêran berî gotara çarşemê, Biden ragihand ku Îsraîl û Hemas gihiştin rêkeftineke agirbest û azadkirina dîlan. Ev rêkeftin dê bi giştî ji aliyê rêveberiya nû ve were cîbicîkirin. Ji ber wê yekê min ji tîma xwe re got ku rêveberiya nû bi tevahî agadar bike. Ji ber ku divê wisa be ku em wekî Amerîka bi hev re kar bikin. Di nameyekê de ku çarşemê belav bû, Biden behsa wê yekê kir ku çawa rêveberiya wî di dema korona de dest pê kir li gel êrîşên şeşê meha yekê ser avahiya Kongresa Amerîkî ji aliyê komeke piştgirên Trump ve ku dixwestin encamên hilbijartinên 2020an biguherin. Biden ji Koşka Spî piştî çar salan derdikeve di demekê de ku rêjeya piştgiriya wî di nav Amerîkiyan de tenê 39 ji sedî ye li gor saziya Gallup. Dibe ku mîrata Biden li ser karê serokê nû jî bimîne. Ger Trump nîşan bide ku ev metirsî ye ser demokrasiyê, wekî ku Biden û demokratên din pêşniyar dikin, hingê Biden wê wekî kesekî pêşbînkar were dîtin. Lê ger seroktiya Trump kêm zêde normal be û hinek destketinan pêk bîne, hingê Biden wê ji bo tiştekî ku bi rastî pêk aniye were bîrxistin. Koşka Spî got ku di nav destkeftên Biden de vejandineke bihêz ya aboriya Amerîkî bû û li dema ku Biden hewl dida ku aloziyên siyaseta derve kêm bike, bi giştî rexne lê tê kirin ji ber derketina bêserûber ya Amerîka ji Efxanistanê. Biden gotara xwe bi spasiya gelê Amerîka bo derfeta xizmetkirina wan bi dawî anî. Ez hîn baweriyê bi hizra ku nûnertiya vî welatî dike dikim. Welatê ku hêza dezgehên me û kesayetiya gelê me giring in û divê bidomin. Niha êdî erkê we ye ku hûn vê yekê biparêzin. Ji bo raporta Patsy Widakuswara li Koşka Spî, Sîrwan Quço, Dengê Amerîka.